Lê temaşevan nîja li ser vê pirsê birêz Diktor Ekrem Onen şirovekarê siyasetê li Stockholm li Swêdê digel me. Diktor dema te baş be li ser mijara endabûna Fînlenda Swêdê di NATOyê de. Bêguman tu zanî nexşerêyekê wan hebû pêştir ku digel Tirkiyê rêkevtibûn dilgiranên Tirkiyê bêne li berçavgirtin ji xwe tu zanî dilgiraniyên Tirkiyê jî çi ne. Kewata piştî hilbijartinên vê carê guhartina hevsengiya hêzê li Swêdê û hatine pêşa rasîstan, rastrewan, Yanî bi dîtina te gelo wê dixwastekên Tirkiyê li ser erdê bileztir bêne bicîkirin? Belê gelek spas ser hevî. Rastî ev pirsa a NATO Tirkiyê cenabê te zanî ji ev demeke dest pê kirî lê ev hikûmeteke nuh tu zanî li Swêdê ava bûyî nuha. Ev çend roj dest bi kar kiriye. Lê hikûmeteke yek jî hikûmetek gelek lawaz e yanî wek bi bi ferqek pir hindik hikûmet ava bûyî. Di du Ev terefêk hikûmet ava kirine. Di nav wan de nakokiyê geleke xurt hene. Bi taybetî di navbêna Partiya Lîberal û Partiya Azêdên Sivêriyê Demokrat ke xwe niştimanperwêr niştimanperwerê Swêd dihesibînin, nakokiyê mezin hene û em dikarin bêjin heta derecakê hikûmeta nû esas bandora a herî mezin a Swêdê Demokrat a ke ji wan re dibêjin niştimanperwerê Swêdê ya hinek ji wan re wan wek bi nîjadperestî bi nav dikin. Li vê derê ji bo çi ez behsa vê ya dikim? Hikûmeta nû, serokwezîrê nû ê ke moderat e, ew rastiya xwe ew amade ye hemû tiştî bike ji bo karibe Tirkiyê qanî bike. Yanî ew amade ye. Tu pirsgirêk jê tune ye. Heta cenabê te zanibe serokwezîra berê, serokwezîra berê Margareta di hevpeyvîna xwe de wê gotibû yasaya bingehî a Tirkiyê yasayeke demokratîk e. Lê ev ya, ev ya berî du sê roja got Tirkiye welatekî demokratîk e. Li vir ez dixwazim bêm çi? Yanî ev ya amadeyê her tiştî bike ji bo bi Tirkiyê li hev bike. Heta ez ez bawer im ew ê bixwazibe hinek ew Kurdê ku Tirkî ji wan dixwazin wana jî teslîm bike. Lê li vir li vir wek min got pirs pirsa a hikûmetê ye. Ev hikûmeta heger aqûbeta serokwezîra Îngilîz nê sero nê serê serokwezîrê Swêdê jî ew jî piştî Du hefte, sê hefte an mehekê ew jî wek dibêje hukm neke ew baş e. Ji ber ku hikûmet gelek lawaz in û krîz krîz Swêdê heye. Lê li vir çi ye li vir? Tirkiye qereetan dide, dibê em tiştekî baş fam bikin. Nako yanî Tirkiye vê pirsê ne bes pirsa pkk tenê bi kar tîne. Pirsa pkk ji wan re wek sebebekê bi kar tîne. Lê Tirkiye vê pirsê dixwaze maksîmum bi kar bîne him li hemberî welatê Rojava, Emerîka, him jî li hemberî Swêdê û Fînlandiya Yanî karibe maksimum karekê bi dest bixe. Ji bo wê jî ez bawer dikim ev pirs ew ê nêzîk çareser nebe pirsa AK û ji xwe cenabê te dizanin. Yanî ne bes Tirkî tenê Hingarya jî Hingarya jî yanî Macar Belê diktor, tu zanî jî ke Swêdê di warê dirustkirina çekan de welatekê pêşketî her çend ew çekan bi kar neayîne jî 100 sal pêtir e Swêdê beşdarî çi şerekê nebûye lê çekên pêşketî dirust dike. Bêguman dorpêça çekan xistibû ser Tirkiyê lê ew dorpêç rakirin çekan difiroşe Tirkiyê. Taybetî sîstemê bergiriya asmanî ku sîstemekê pêşketî vî welatî heye. Gelo yanî di çarçovê van guhartinên dramatîkî de wek tu dibêjî ku bêguman Swêdê her tiştekî dike bibe endamê NATO li hember Tirkiyê di nava Swêdê de di nava prensîpên demokrasiyê li Swêdê de zirarê nade vî welatî ev yek e? Di rastiya xwe de ji xwe cenabê te zane ev pirs li Swêdê gelekî di rojevê de heya nuha jî û em di wexta li civata Swêdê dinêrin tu dizane yanî der yanî biryara Swêdê ku bo bibe endamê NATO ne biryarek bi referandumê çêbû biryareke parlamento li ser biryar da û ev êya hanî jî bû sebebê cê gengeşiyê herî mezin li Swêdê ku gelek xelkê Swêdê ku li dijî endamtiya Swêdê a NATO ne û heta partiyê Swêdê ê siyasî yê parlamento de ne Dibêjin ev biryar ne biryareke meşrû ye. Ji bo ku ne biryareke meşrû sebebê wê jî dibêjin neçûn raya xelkê nepirsîn yan referandûm nekirin ji bo vê ya. Ji bo wê de ev pirs li Swêdê heta nuha jî di rojevê de ye û di rastiya xwe de anka di nava civata Swêdê di yanî gelek kesê ke ê ke berê digotin bira bibe endam jî nuha wek divê hinekî sist bûne li rewşa dinyê dinêrin. Ji ber ku cenabê te zane nuha nuha Li Emerîka hilbijartin heye meha pêşiya me yanî vanê ê ê wek dibê ê komarî werin ser yanî di hilbijartina serkevin pir eşkere yê li hemberî Ewropa helwestek wan yê dinê heye li hember NATO helwestek wan dinê heye cenabê te dizanim Trump hîn di serdemê berê de digotin em ê ji NATO derkevin yanî Emerîka qezda min li vir li Swêdê metirsiya gelek mezin heye ki wek dibêjin ketine rewşeke pir zehmet û heta wezîra derve Swêdê a berî vê hikûmetê tu dizanin Berî çendakî sê hefta. Beyanek da got Swêd rewşeke pir zehmet derbas dibe, bi taybetî jî di pirsa ewlekariyê de li Ewropa bêîstiqrariyek mezin heye. Yanî meriv fehm dikir ki rast biryara endamtiya NATO stendine lê eynî weqt jî di metirsiyek wan heye. Yanî bibin endamê NATO jî ew ê rewşa wan çawa be. Li vir ew pirsa te pirsek cî de yî li Swêdê metirsiyeke gelek mezin heye û gelek kesê dijberiya wê dikin hene ki dibêjin ev biryar ne biryareke meşrû ye. Belê Doktor. Gelekî spas birêz Doktor Ekrem Onen, şirovekarê siyasî li Stockholm. Gelek spas.